Û ez vê komploya ser Serok şermezar dikim û heta Serokê me di hepsa Îmraliyê de ye em ê li ber xwe bidin û em ê ser piya bin û em ji xwe Serokê xwe nayêne xwarê û negotî bi gropeke agir me bitirsênê em ti cara natirsihin em ê pey Serokê xwe bin de'w dozayî bin. Dema Serok derket weke wextê ewelê nû roj derdikeve ser wê dinyayê û wilo şewqa xwe da dinyayê. Şewqa xwe da dinyayê, dinya alem hemû li pey rabû. Heta zarokên nû ji diya xwe re dibin, destê xwe dihildin bê bijî Serok Apo. Ev fikrekî ezîm e, nav Kurda de, nav Ereba de, nav Yekîtiya Gela de timama bela kiriye û fikra xwe kiriye her malek serokek tê de ye. Serok tune jî bibê, Xwedê neke tune bibê, Xwedê me bi qurbana serê yî bike bes tune jî bibê her malekî serokek tê de ne. Heta gêrilayê me hene, YPK me heye, YPJ me heye, Asayîşa me heye em qet natirsin. Ne ji tirsa dijminê tirka ti cara nakeve dilê me de, tirsayî ti cara nakeve dilê me de. Çiqas wêjê me ve ez hatim milet bêhtir xurt dibê, geş dibê û li ber xwe didê. Û înşallah wê ew serokê derkeve bê serokê her çar parçê Kurdistanê û ez vê roja reş ez li Tirka ez pîroz dikim ne li miletê Kurd û ne li Kurdistanê. Înşallah rojê reşê bi ser wa de ên û wê ji me re bêje ji me re bê serkeftin wê ji Kurda re bê serkeftin ji gelê dinyayê timama re bê serkeftin gelê cîhanê re vakine mafê mirova bê besa heke hûn însanetiyê digerihin. Heke hûn biratiyê digerihin hûn mafê insana dine wa nake bere kerem kin. Ev qa ev qa alem tê kuştin mihacir dibê ji cih û malê xwe derdikeve bere din heqê wa nake xwedî derkevin. Ez bijî Serok Apo şehîd namirin şehîd namirin bijî Serok Apo. Em her û her em heta agahî serokê me neyê em ê her li tim û tim qada bin, em ê çalakiya bin, em ê li berxwedana bin. Em ti cara li dû serokê xwe nabikin, serokê xwe re na. Û ev komploya ku Tirk çê dike em şermezar dikin, em nelet dikin û gelek komploya her li dû serokê me kirine, her bi ser neketine, bin ketine înşallah em bi ser dikevin. Û bijî Kurd û Kurdistan, bijî YPK, bijî YPJ, bijî jin jiyan azadî bê serok jiyan nabe, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Em dibêjin ev meşê me ku dest bê dikin. Meşê aşîtiyê ne ê wek heviyê ne. Serokê me di hepsê de ye. Tirko nizanê serokê me çilo winda bike. Em weke jîn, weke malbat, weke malbatê şehîd e. Em dibêjin heta rokek ji emrê me heye û niqtek ji xwîna me heye em dev serokê xwe naberdin. Çi bi meşa bê, çi bi agadinê bê, çi bê. Tirko divê serokê me tune bike. Serê çendekî bê serokê me tune ye ka milet li dûv heye nînin. Miletê malbatê şehîd e her miletekî li dûv e. Em dibêjin em dûv serokê xwe naqerin heta niqtek ji xwîna me heye. Em vekine dewletê netewî. Em dibêjin serê xwe hildin, dengê xwe bilind dikin. Qîma me nayê ji bo serokê me. Heta nuqtek ji dayîke şehîde heye û malbateke şehîde heye em dev serokê xwe naberdin. Her keskî rabê ser piya heta agayî serokê me wê newê dayîn û daxuyanî malbat netê em dev ji meş û agahiyê xwe nakin. Em ê roja hepsa Emrayê em ê şewitênin ku tiştek serokê me werî. Îro em xêrhatina we dikin keçen. Îro meşa me derketina me ya îro Komploya ku ser serokatî şewata ser Îmralî kirin. Em wê şewatê, wê komploya ku ser serokatî kirin em şermezar nehelel dikin. Geç em îro ne îro rojeke ku bêjin wela ev komploya rakirine. Ev ev 45 sal e vê komployê dirakin û her bi ser nakevin. Em wê komployê nehelel û şermezar dikin. Em îro derketine meşê me heta agahî bêjin serokê me malbat hiştine herne cem heta agahî yeke qenc ji serokê me newê em navkê sertê. Em ji qada naderkevin û em nawestin heta em azadiya serokê xwe dixwazin azadiya. Serokê me bi azadiya jinê re, azadiya jinê bi serokatiyê re ye. Em naderkevin ji qadê heta serokê me azad nebe em ê jî serok apo. Bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe.